Ji bo vê yekê em ê berê xwe bidin bajarê Dêrikê wê li wê dekê Ciwan Hesen hevserokê şaredariya bajarê Dêrikê mêvanê me be û li gel me hazir be. Birêz Ciwan dema te xweş be. Xebatên we yan jî plansanziya we ji bona kê xizmetguzariya bajarê Dêrikê tu dikarî ji me re bêje niha? Dem baş, silav û rêz ji bo we, ji bo hemû temaşevanê Ronahî TV. Rastî em îro roja yekemîn e em dest projeyê ziftê dikin li bajarê Dêrikê îro hevdeyê meha pênca. Derbarê kar û xebatê ku şaredariya projeyê ku şaredariya Dêrikê li pêş dixe 2025 de tabî ê giranî em didin projeyên ziftê û rêkên di nîva bajêr de. Ev projeyê me jî bi rastî ser sê merhela, sê beşa tê. Beşê yekemîn em bêjin rêkên sereke, deriyên em bêjin sereke ji bo Dêrikê, em bêjin deriyê ê pêşî ê ku em bêjin yê qews ê medxela Dêrikê ye, weke dî jî heta medxela Endîwerê ye û rêka Meşfê ye û rêkên ku sereke weke rêya diçê Zihêriyê. Ev kemiya vê jî hemû tev de yanî 12,000, 12,500 metre weke beşê yekemîn dest pê dike. Jê şûn de merhela di dua jî ew rêkên fer'î em bêjin ew giştî bajar hedef tê dikirin ew jî wek nêzî 12,000 metre mukab wê were çêkirin. Beşê sisê jî weke tê zanîn li Dêrikê de çandekî ji bo emel şebî em şaredarî û gel bi hev re ew çêdikin. Bi rastî jî ew kemiye dibe ku zêde bibe heta niha ew kemiya wê nediyar e. Bêjin telebatê gel hene ji bo beşê emel şebî jî ku li pêş bikeve. Vî awayî sê ser sê beşa ev projeyê me yê ziftê çêdibin. Belê. Ji bo girêdayî wek projeyê dîtir jî girêdayî Belê. Birêz Ciwan, belê belê. Em dixwazin wê yekê ji te nas bikin. Niha te ser sê qonaxan plansaziya xwe got, plansaziya şaredariyê ya ku we îsal dayê destpêkirin, ser sê qonaxa tê meşandin. Weke dema ku jêr hatiye veqetandin, hatiye diyarkirin bê yan jî destnîşankirin bê wê kengî ev xebatê we bi dawî bibe yek. Ya duyemîn çiqas em bêjin lêçûn yan jî miqdarê pereyan ji we re hatiye veqetandin ji bona kê win van projeyên xwe, plansaziya xwe bigihînin serî. Bi rastî dema me hinekî dereng ma. Ew gorî plansaziya me gereke me ji destpêka meha pênca ve, destpêka gulanê ve dest pê kiriba. Ema rewşa hewayî jî bi rastî jî hişt ku mînê pazdehê me îro hevdehê mehê me em dest pê dikin. Ji bo giştî em bijin Bahçeyê ku jê re hatî çêkirin bi nêzî 700,000 tenê ji bo ziftê 700,000 dolar di bajarê Dêrikê de wê zift were çêkirin. Em bijin kemiya giştî wê zêdeyî 25,000 metr mukaeb were çêkirin. Û em dîsanê dibêjin dema ku niha me dest pê kiriye encek ser sê qonaxa. Qonaxa ewil em bijin mehek heta mehek û deh roja. Jê wê de dest bi qonaxa di dua dikin û asisê yanî wextê me hê bi me re heye û em dibêjin bi vê awayî bi vê plansaziya anê bi demekî em bêjin di nava vê 2025 de heta meha deha wê projeyê me yê ziftê bi dawî bibin. Belê di nava van xebatên we yê îsal de tenê ev hene yan tiştin de henin hûn Çav li rêyê ku hûn bikin di nava riyên fir'î wek dibêjin yê nava bajar him jî yê riyên gundewara ku ji Dêrikê diçin gundewarê derdorê tiştekî wilo di bala we de heye di nava plansaziya we de? Rast e li em bijin weke şaredariya Dêrikê û çar şaredarî yê dî jî di cihê xwe di herêma Dêrikê giştî de digirin. Em bijin Endîwer û Robar ya weke xetên ber avê, ev du şaredariyên me û du şaredariyên herêma Koçerata jî Girê Şêra û Xana Serê ne. Hemû şaredarî jî her yekî em dizanin weke em dizanin piştî em bijin yekîtiya şaredariya û qanûna şaredariya ya nû her şaredarîkî projeyê wê cuda ne. Şaredarî xweser in. Gorî wê jî her şaredarîkî projeyê wa bi serê xwe ne, projeyê ziftê hene, projeyê serfsehî hene, projeyê avê hene. Ji bo hemû şaredariya jî plansaziya wê cuda cuda heye. Em tenê li vê dê îro em yê ku girêdayê şaredarî a bajarê Dêrikê ê ku di binê muxetetê tenzîmê ê bajêr de em dibêjin. Ema weke dî jî her şaredarîkî di xetê em bêjin beravê de bê an jî di xetên koçerata de bê projeyê wê cuda wê dest pê bikin plansaziyê wê û ew wê cuda ne. Belê. Birêz Ciwan bangek te yan jî daxwazek te ji bo xelkên bajarê Dêrikê tu dikare bike niha di riya ekranê me yê Ronahî TV ku li te guhdar dikin. Di dawiyê de tu ji war dibêje çi ji bo nakê te dît şaredarî nikare bi tena serê xwe bajar xweş bike, serrast bike. Her wiha diva bi li kêleka şaredariyê gel jî hebe ku hetanî karîbin bajarekî xweş bi hev re ava bikin. Tu ji bo nakê wana çi dibêje? Rast e ji bo yanî gelê me em rastî jî weke Dêrikê projeyê ku em niha didin pêş arîkariya gel pêwîst e û arîkariya gel a sereke ye. Bi rastî jî niha em wê çandê li pêş dixin em bijin sala par de Gelek zehmetî me hatin kişandin. Me me jî tecribe jê girtin. Di aliyê em bijin arîkariya gel de him di aliyê em bijin avê nerjînin ji ber ku dijminê sereke ê ziftê rastî av e. Niha em gorî me destpêka vî proje xwe me dest pê kiriye em arîkarîkî mezin ji bo gel dibînin. Keyfxweşîkî ji bo gel jî dibînin. Ji bo wê jî em jî weke sîstema Dabîtê weke sîstema trafîk û tensîq û hemû rê bên girtin û aliyê plansaziya wê, em dixwazin gel jî vî alî de me re arîkar bin ji bo ku karekî baş û cewdekî baş were çêkirin. Ser vî esasî jî ew rêyê ku têne ziftkirin bi rastî jî em hemî lê xwedî derkevin. Tenê em bijin trafîk, dabîta me nikarê rê li pêşiya Em bijin erebê cuda cuda bê girtin. Ev rê ku têne ziftkirin gereke demekî ser herê em ew rê werin parastin hetanî ku em bikarin bijin êdî sîstema wê ew xwe werê vekirin û ji bo hemû beşê dî jî em di rêya qenala Ronahê re dibêjin projeyê me berfireh hene projeyê 2025 yanî hemû beşê em bijin xizmetguzarî hedef digirin, projeyê ronakkirina bajêr hene, projeyê serfsihî hene, projeyê avê hene, projeyê hedîqa hene. Hemû beşa de rastî jî bernamekî dagirtî heye. Em ji gelê xwe dixwazin hemû jî me re arîkar bin, em bi hev re bikarin sala 2025 a bêxin saleka xizmetguzarî, xedemî ji bo hemû gelê me yê Dêrikê. Bi rastî jî bajarê me bajarê Dêrikê bi va xizmetê û va bernameyê ku niha şaredarî didê pêş wê deha guhartinekî cidî li ber û erênî yanî wê çêbê û ji bo wê jî yanî em xwesteka me ji bo hemû gelê me me re arîkar bê di hemû beşa de. Hemû beşa de arîkar bin ji bo ku em karekî serkeftî derbas bikin. Belê Hevserokê Şaredariya Bajarê Dêrikê Ciwan Hesen gelekî spas mala te ava gotê tevlî bernameya me îro ya Ronahî TV îro ji bû. Te ev agahî bi me re parve kirin saeta te xweş.